Serokê Amerîka Donald Trump, dozgerê Vîlayeta Colorado Neil Gorsuch wek berbijêrê xwe yê Dadgeha Bilind ragihand. Judge Gorsuch. Dozger Gorsuch di derbarê yasayê de kesekî gelekî zîrek, jêhatî û şareza ye. Ev posta han gelekî girîng e. Ji ber vê yekê ev demeke dirêj e em lêkolînan dikin. Ez pêgirim bi soza xwe û ez wan hemiyan bi cî tînim. Di lîsta me de nêzîkî 21 kesan hebû, piştî vekolînan min ev biryar da. Gorsuch 49 salî ye. Ew ji aliyê Serokê Amerîkayê berê George W. Bush ve hatibû destnîşankirin, bû xala dehan a dadgeha pêdeçûna di sala 2006an de. Standing here. Li vir, li vî cihê dîrokî, ez dixwazim supasên xwe ji bo serok, cêgirê serok û tîma wan pêşkêş bikim. Supas ji bo baweriya we. Karê dadgeha bingehîn bi yasaya parastina mafên mirovan e. Ev dê bibe karê min yê sereke û dîsan gelek supas ji bo piştgîriyê. Ted Cruz jî di vê merasîmê de amade bû û dibêje Gorsuch ji bo vê postê kesekî gelek hêja ye. Hêviya min ew e ku bo vê namzedbûnê ne bi tenê komarî, di heman demê de demokrat jî hevgirtî bin û min bawer di senatê de jî ew dihête pejirandin. Gorsuch niha namzetê dadgeha bilind e û hîn çendîn namzetên Trump bo wezaretên Amerîka benda biryara senatoyê ne. Ji ber vê yekê hîn ne diyar e Gorsuch yê bê pejirandin û yê kengê dest pê karê xwe bike.